Ev rêyên hûn dibînin jiyana mirovan gelekî hêsan dikin, bajar xweştir û paqijtir dikin. Rê û rêwîtiya me bi dilê me dibe. Lê belê ev rê wek ku hûn dibînin ji ber xwe nayên çêkirin. Di çêkirina wan rêyan de, di rastkirina wan rêyan de kedekî mezin tê dayîn. Ji bernameyê Karên Zor dem baş temaşevanên nêja em bernameyek nû li pêşberî we ne. Berê em li Batmanê ne em bi karê asfaltê li pêşberî we ne. Îro bi rastî karekî gelekî zehmet e, germa havînê ye û zanin rê dema çê dikin asfalt lê dikin germayî jî gelekî gelekî bilind be. Lê karekî çawa ye? 40 bendame ye kerem kin em bikevin nav kar û dest pê bikin. Ev rêyên ku asfalt dibin jî hin xweşiktir dibin û ji bo wesayîta jî rehettir dibe. Lê di çêkirina asfaltê de karek gelekî zor heye. Temaşevan nece niha em ketin nav kar me got Batmanê ne kekê Mecnûn bû ne wisa? Kekê Mecnûn cem me tu çawayî baş î tu serî de? Baş im Xwedê ser çawa hatine. Sax bi ser û çavê we nêşî bi rastî jî karekî gelekî giran li benda me ye îro. Em ê destpêkê de çi bikin ji bo vê rêya em asfalt bikin? Serî de em çi dikin tu ji me re Serî de ji bo ku em asfalt bikin gerek pêşî em haziriya vê rê bikin. Ji bo ku haziriya vê rê bikin serê sikakê xwe cade pîsîgek tiştek engelek ji me re hebe em ê tevî rakin û em ê asfaltê re hazir bikin. Na em ê wana rakin. Na em ê vêga serê vê sikakê rakin ji asfaltê re hazir bikin. Hûn çenda dest pê dikin çenda Em hefta dest pê dikin em şeşa dev jê bikin. Çawan çend kes in li vê derê vêga? Dora 25 kes tevayî. Tevayî. Belê. Wisa be em herin bixebitin. Ji xwe ve kepçe jî dixebite. Em ji dest pê bikin bikevin nav kar. Ew jê ku rê xirab bûne em ê wan niha rast bikin û piştî wî asfalt ser bikin. Wisa. Tamam. Çawa dikin niha tu bêje? Em ji bûna ku asfalt û kilîta ev der nizm bû. Ev der nizm bû. Ev der nedibû ku em asfaltê bavê serê. Gere virê em xweşik rast bikin rast derê ji bûna ku hevdu zeft bike we xweşik were Mesela wek vê rê ne wisa ev rê ye. Ev ê heta virê ra ev ya jê rakin ha. Mesela we xetek xeta rê ye ne wisa. He. Na ne ku xeta rê ye. Ew der nizm bû. Ji bûna ku ji bûna ku görüntü jî xera nebe xweştir jî derê. Bêbira pir kûr nekelo. Wisa me em ê viya jî xira kin. Biko tenê kevra ne kevra. Vana jî din nasa. Em ê vana bavêjin. He. He. Wile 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 ne kole bas bas. Biko tenê kevra nakin. Kevra radikin. Asfalta hon li ser kin. Binê asfalta tiştek datîne? Binê asfaltê na. Binê asfaltê ev jî hazir e. He. Wisa be van kevra hildin. Rêya xwe bikin yek. Em ê van kevra hildin virê xweşik delal paqij bikin. Em ê emîsyonê lêkin û em ê xêra wê asfalt bikin. Emîsyon çi ye? Di emîsyonê de çi ye te behsa emîsyonê kir? Emîsyon ew jî asfalt pêşiya asfaltê em berdin ji bila ku asfalt hevdu zeft bike, hevdu bernede. Av nekeve navê. Emrê asfaltê dirêj e mesela gelekî. Emrê asfaltê dirêj e. Heya nekolî û Av li serê neteqe binî da. İnşallah şek pê nabe. Ez viya jî rakim. E rake vê jî rakim. Çawa ratkî ha dawiya bêrê ratkî. Ama dawiya bê. Dawiya bêrê. Dawi pêşiya kepçe qey kepçe rajê. Babêje xwe. Pêşiya kepçe. Bi bêra destê xwe kevirê ser rê radikin, qet ne hêsan e. Ew cihê em kevirê wî radikin, paşî em asfalt dikin. Him bi kevir radikin, him jî bi makîneyê. Cihê ku bêr raneke em bi makîneyê radikin. Bê temaşevanên nijad vê bernama xwe ya karên zor da em li bajarê Batmanê bi karê asfaltê derketin pêşberî wê. Di serî de em ê çi kirin minekî basa wî bikin. Em ketin nav rê. Bi rastî rê hinek ciya çal bû, hinek cî xwar bû, hinek cî bilind bû. Di serî de me wana rast kir û em ketin nav karê xwe. Demekê dirêj ez jî bi karkerên asfaltê re dixebitim. Ji ber şixulandina bêrê destê min dêşî. Ev beş qewet jî dixwaze ji ber ku kevir ji erdê radikin. Carna jî bi firçeyê ew toza ku li ser rê ye paqij dikin. Berê niha em ê çi bikin kekê min? Niha em ê sûna meseleyekê bikin ji bona kevirê me û asfaltê ev dûr zapt dike. Ka ez nekim. Ewsa heyê dîka. Mesela armanca ke emîsyonê çi ye te got? Kevir û asfalt. Armanca emîsyonê toz û avê ji asfaltê dûr bike nehêle bikeve nava hev û wê zebt bike. Vê wê zebt bike, vê asfaltê zebt bike nahêle ew rabe ha. Ne wisa e bijdîne. Wisa bî ev ya pir muhîm e, pir girîng e. Ama albê kêrekê bike ewsar ji xwe xwe berî xwar be. Wisa. Wisa. Ewsa hêdî galê gare. Xwe xwe berî xwar be wê. Ev ya wisa be gavekî pir pir girîng e. Ev ya beşekî pir girîng e ji bo asfalt û em ew derdûre. Vega kole meseleyeke hevdû zaf nakin. Ji ber ku zaf neke wîrê zamana av têkeve wîrê vekirî bimîne. Asfalta me jî xerab be. Yanî hûn îşo qewî dikin, baş dikin. Ew sar heta serî. Ev ya çi ye madeyek kimya kimyavî ye ne wisa? Ev madde 160 220 û av e kimyasal madde nava hev de qarişim dibe. Yanî bi hev re çêdibe. Xilas bû emîsyon. Misîneka ji bîne. Tê dagirî. Tê vê dagirî çawa tê dagirtin. Ee, Em nabiçin emîsyona xwe dagirin. Em yan be dîspiratorê emîsyonê dagir. Nav da ev madde emîsyon heye. Wa hevalê me dibêje bu Madde kimyevi çiye? Emisyon. Emisyon. Yapıştırıcı. Yani ew kevir û ew zef dike be duran. Asfalta nû û xelas dikir. Belê. Yapıştırıcı ya. Tehlikeli. Bana bir yani. Talikayı zede ye. Ama ji buna Karkerên wê derê bijin tu xwe bişewtînî. Wisa be ez nêz bim ama ez vala nekim. Ne ne bira ev vala ke tu lê birin çi xwe vane çeşme vedike û digire. Ama germahiyek çiqas heye li wê derê? Dora 70 û 80 derece germ e. Zêde germ e. Emisyona we dirije. Me dagir kor. Belê me da. Çiqa ew ke bi hevdu re qewî ye û sewek av nîne. Na na av. Niha em ê emisyon dîsa Vega piştî ku em lê dikin me goya av nav da heye. Belê. Ew avayî difire diçe. Av difire tenê emisyon dimîne bi hev ve tê girtin. Tenê asfalt û wê kîmyasal madde dimîne hev du zeft dike. Ez ê dîsa nekim ez dawiyê bikim ne wisa. Ardî serî bike ciyê ku me lê nekiriye û li wir ke bes. Li vê serî. He li serî. Tamam ew sar ew sar. Bes. Aca li wî seriyê bike. Li wî serî bike bira. Ama bqediye têra bqediye şek nabe. Biqedînim têra. Evet. Eywa hûn xweşikî emîsyona xwe em lê dikin ji bo ku asfalt û kevir bi hev re bê girtin. Nêzî 70 derece germayiyê heye niha. Rastî jî ji bo hewa germ e, piştî asfaltê zêdetir jî germ bû. Piştî ku me kevirê rê rakir ji bo ku asfalt qewî bibe û asfalt baştir bi rê ve bigire madeyek ku jê re dibêjin emîsyon lê dikin. Tiştekî gelekî girîng jî beriya asfalt bê rijandin em toza ser rê paqij dikin. Carna bi desta carna jî bi makîneyê paqij dikin. Derîda şeveqê wextê em hatin, em haziriya asfaltê pêşiya wê, hazirliqekî bî em jê re dibêjin. Pêşiya wê cehde qirêjî be em paqij dikin, cehde bilind be paqij dikin, serê soqaxa em radikin, paşê bi qatek asfalta xwe berî wirtin ji bûna ku. Makîna me nesekine bi temayî bi ecele were. Aha ez tiştekî pirsim. Na bila vala neke beriya wî niha me çi bikin? Li vê derê tu min ji me re bêje. Beriya wî me birê kola, me birê hazir kir. Îca veke qatek asfaltê me birjînin. Ji bona ku pêşiya makîna me rast bibe nesekinin. Ev ji bo ku çal dibe em dirjin de Ev ji bo ku çal be em ê düzeltmekî vêga bavêjin. Tamam em ê rast bikin. Tamam bila birjîne. Baraka Sinan. Dengê me naçe Sinan na evê derê asfalt ya yekem vala be. Ji ber ku ev cî ku çal bû hinekî tijî bibe piştî ku tijî bû min cardin asfalt dikin. Lê bi rastî gelekî germ e. Germayek zêde heye. Hê jî em ciyekî germ nînin yanî. Niha dirje. Asfalt şikur tê ev asfalta we? Asfalta me ji asfalt pretiya me belediyê tê, ji wir tê. Ew ew derjiya belediyê yani. Belê. Wa dirje asfalt. Û dikele dikele wala. Dibenî asfalt dihele. Ew ê vana bêrê bixin vê derê vê. Tevî valake, tevî valake, tevî. Valake, tevî valake. Tev zêde nîne? Tev zêde hebe jî em bibûrê. Kepçê ji xwe. Kepçê. He, tamam. Bêrê bi kepçê me bikin. Yani çi em ênek valake de hare car di were û kamyon nava ev kevit. Zêde germ. Nêzî eve. Germahiyek zêde zêde ye temaşevan nêja. Na ev çi? Dereceyê çi qas e li gor te texmînî mirov teqrîben Ev vêga bawerkî 120 gerek hebe. 120 derece dibêje temaşevan neja yani li vê derê germahiyek heye ku dibe 120 derece niha li vê derê germahî heye mirov nikare bi rastî çavê xwe jî veke ew qas germahiyek zêde heye. Belê piştî ku ew rêyên çal bûn yek bilind bû yek rast û me wana rast kir. Piştî wî bi kepçeyê me kevirên wê derê rast kir me hilda danî aliyekî û piştî ku me wan kevira hilda ji bo ku asfalt xweşik bigire me asfalt berê wir da da û me bi bêrê rast kir. Kekê me ji na me asfalta xwe rêt. Belê. Ew jî jî çal bû. Ew der Bijandin wê derê jî. Ew der çal bû. Em ê wî jî bînin seviya rê. Belê. Ji bûna ku rêya me xweşiktir daha delal derê, dûz derê. Rast derê. Belê. Ev na ev demsal demsala asfaltê hûn her tim asfalt dikin. Her sal asfalta me. Yani her havîna zêdetir e. Havîna zêdetir e. Çima havîna zêdetir e? Ji ber ku havînê havînê ji ber ku germ e çilayê de asfalt çênabe. Çênabe ne? Yani vêget barayê de berfê de ka asfaltê imkana me tune. Hûn hîn bûne ama ez dikam çavê xwe vekim. Xwedê min bûne kam 19 sal e vî îşî de vî karê xwe belediyê de ne. Karê xwe memnûn jî her çiqas zor be jî em em heqê xwe distînin. Ji ber ku em heqê xwe jî distînin. Lê keda wê te de gelekî zêde keda karkera li vê derê gelekî zêde heye. Keda karkera Yani her kesek nikare were li vê derê li ser vê rêyê û vî karê bike. Na Xwedê hinek hevalê me ji xwe hatin hatin ser asfaltê ku bixebtin gêrî çûn dikar bû yani. Em bê çêkin em bi kîjan al dest pê bikin? Bira bê tamam bike. Tamam bike bira. Ev kan nêzî virê bikin. Çawa bikim? Aviya nêz dibe. Çiqa germ e. Ha nêz dibe nêz. Asta. Bir bira zêde bine be. Temaşevan neja niha me navber da ne wisa kekê me Nanê me hat. Nanê me hat em ê bi karkerên asfaltê re nanê xwe bixwin û piştî ku me nanê xwe re me car din dest pê bikin. Em ê car din dest bi karê xwe bikin. Belê em niha herin. Me kerem kirin nanê xwe bixwin. Hinekî em westiyan jî lê. Zêde jî na me hinekî em westiyan. Na na hene na na em newestiyane. Hêj em newestiyan. Ji bo vî gelî em çi jî bikin ne boş e. Belê em bi hev re navber didin û bi karkeran re xwarin dixwin. Bi rastî dema mirov dixebite zaftir birçî dibe û bi karkeran re nan çi be jî gelekî bi tam dibe. Ev cade firebûna vê cadê 12 13 metre firebûna vê cadê. Bi di makîne em ketin vê cadê. Me got bira zûtir cada me biqede. Me got em ê zûtir vê cadê biqedîn ji mina rê temamî ne. Em îşev îşê xwe biqedînin ku rêya xwe jî em vekin. Belê niha em me dest pê kir. Piştî xwarinê me navber de bû niha me dest pê kir. Kekê Mecnûn niha em ê li vir çi bikin? Germayiyek wisa zêde heye. Wisa zêde heye ez dikarim bipeyvim. Em ê niha virê asfalta ku me haziriya xwe kir, emîsyona xwe rijand, îca em ê asfalta xwe birjînin. Em ê birjînin, îca ka em dest pê bikin. Em ê niha dest pê bikin. Em ê niha dest pê Alîkê em ê birjînin, alîkê jî rast dikin. Na na, makîne rast dike, li kêlekê wê em derdixin rast dikin ji bona ku vê îza ku her du makîne li ber hev de diçin, ji bona ku îz nemîne, ek tê re çênebe, derhal ji bona ku xebat dikin. Makîne rast dike, makîne dirijîne, em jî quncikên Kêlekê wê. Kêlekê wê çêdikin. Tenê Kêlekê û di nava her du Em li vir makîna de. mînin nakevin na. Na na. Na dikarî were xwarî, were were. Were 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 were. İsmail da, İsmail ara, İsmail ara. Ka tırmık kimdi? Ömer. Evet, ver abi. Bak abi koçuyor ki. He, az. Az. Niha em niha makîne dirjîne, dema ku dirjîne em jî wisa bêrê biçek. Na ji bina ku ek xuya neke. Belê. Em vî karî dikin. Baskı were kenarê, kenarê. Ez erim kenarê. Were kenarê. Hala vê kêlekê jî, vê kêlekê derxin. Wisa. Vê alê rast ke, a wisa. Kurdek jî, tamam. Bas, bas were vî alê. Tamam evde. Ay zêde germ e. Were binê jî rast ke. Ha ev de serê. Baskı rast ke, em de sınıfı yok da karışıyor. Zêde germ e. Ev jî kompaktör e. Cihê ku silindir nekeve, em vêya bikar tînin. Mesela kêlekê silindir keve bişkîne. Binê çawa rast bû dûr bû. Binê çawa rast bû. Of temaşevanê neca. Ecêb dişewite. Nêzî 150 150 derece ye na. Sed û dora 135 ye vêga. 135. 135. 135 derece na alve dere ye em pêl lê dikin. Tabii 45 derece jî ha Xwedê. Oh. Em peritîn. E ola wiha ye. Wiha ye her roj sa karkerên. Ew der jî ji vêga izgara dûr de. Asfaltê wisa dixebitin her roj wisa dixebitin. Ew der jî izgara vêga dûr de. Ew jî heval me karton daniye ser izgarê ji bila ku em Asfalta serê rakin car din izgara me vekirî be av ava baranê leyê were tê de derbas be. Em serî vedikirina. He, em Ka serî bêra vedikirin. min bêram kî ji sin bir? Ka bêra min çi kuderê ew kê bir? He, ez izgara min. Ev der çiye avê ye. Garî wê derxê wê derxe bavê ser qaldırmê. Ne? Germe wê ya germe. He. He, îca vêga hevalê me vêga dora wê rast kine wê. Bêrek rajê, me got tu jî ew qas zêde ew neke ku ne. Zêde ye ew bêr. Şuna av öyle av. Hinekî jî rajê bide pêş ve. Ha bavê wî alî ya. Kîjan alî? Fatoş bavê a kêlekê. Valla Fatoş were vî alî ca. Karê me hero karê me ev e. Hero îşê me ev e. Şevekê hefta em tên heya dora şeşa, dora hefta îro piranî em ê bişxulin ji ber ku cadeka girîng e heta ku qede. Valla karê we pir zêde ye bi rastî jî giraniya wî jî zêde ye, keda we jî zêde ye. Temaşevanê hocam mirov gotin nikare bêje bi rastî jî carna ji bo hin kare gotin nayê gotin. Karê asfaltê jî ji yek ji wan kare ye ku nayê gotin. Alîkî sola min jî hinekî hinekî dişewite, dihele. Ez wî germayiyê hîs dikim ji ber wê yekê hinekî ditirsim bi rastî jî. Binê sola min hinekî heliya bi rastî. Ji ber ku qunçikê wî naylon î na hinekî heliya. Ecêb giran e ecêb. Bi dehan karker ji karê asfaltê debara mala xwe dikin. Karekî gelekî giran e û di vir de xala herî girîng jî germahî ye. Ji ber ku serê sibê heta kar biqede di bin germahiyê de şixul dikin. Ez cara yekem e ku di bin ewqas germahiyê de mame. Bi rastî jî dema ku hûn bername temaşe bikin hûn ê di nav bernamê de bibînin ku me çiqasî zorî kişand ji alî germê ve. Em jî û ekîba me jî bi rastî di serî de em dikarin bijin nav vî germahiyê de sola me şewitî, heliya. Lê bi rastî li vê derê ev karkerên ku li vir in ji xwe her tim di nav vî karê de ne. Germahiyek zêde heye. Xala herî herî zehmet li vê derê germahî ye. Yanî 130 derece, 140 derece germahiya asfaltê heye. Ji bilî hewayê dema ku 40 derece ceride jî bikeve serî ka hûn bifikirin germahiyek çawa li vê derê xuya dike. Belê niha em ketin beşa dawî ya asfaltê ne wisa? Belê, beşa dawî ya Beşa dawî em çi dikin? Silindire. Yani çi dibe silindire de em çi dikin niha? Di nav makîneyekî de ne jî. Evet, nav makîneyê. Alîkê hevalên me jî li me dikişîne li vê derê. Hem didewsînin hem jî rast dike asfalta me. Belê. Sona şema sê çar cara wê hare were ser vê asfaltê. Heya rast bibe ne wisa? Heta rast bibe, heta va çizgiya ji ortê rabin û ew ê biqede înşallah. Yani ev makîne dewsandinê ye, dewsîne. Em dewsîne. Asfaltê dewsîne. Serbest qiştirma makinesi jê dibêjin. Em destê xwe nadine ji ber ku mekîne li vê derê dişuxile. Lê em di nav de ne alîkî jî xuya dike. Ev jî giraniya wê 12 ton e vala. 12 ton. Wextê vîbrator tê şixulandin dibe 24 ton. 24 ton asfalt dewse pê. Tevî vîbratorê. Silindir cara yekemîn pas em jê dibin pasa rast yani düz pas em jê dibêjin. Ji bûna ku ji bûna ku asfalta me rast derê. Pasa duyemîn sêyemîn jî vîbrator em jê dibêjin. Silindira me 12 ton e bi vîbratorê dibe 24 ton. Wan boşluxê nav de ku dimîne wan digîne hev nayêle nayêle çav cigî de hebe kêmasî cigî de hebe piranî silindirî jî em wê qapat dikin. Û ji xwe a çara jî car din du spas lê dixin û ser xêrê cehda xwe em dixelînin. Belê piştî xebata bi saetan asfalta me amade dibe. Lê divê heta 4-5 saet wesayît û mirov di ser de derbas nebin. Di nav vî karê asfaltê de karê giran, karê zehmet de nêzî 25 karker dixebitin. Ev kar her tim didome ji ber ku heya kar nexede karker nikarin biçin ciyekî din. Carna şeveqê heya nîvê şevê jî li vê derê di nav vî karê de heya dawiya wî disekinin. Me jî hewl da ku em vî karê bînin ser ekranên we. Heya ji destê me hat em jî ketin nav kar. Karekî giran bû, zor bû. Heya bernameyek din dema xweş be.